Di konferansekî çapemanî da Hêzên Sûriya Demokratîk encamên dawî ê qonaxa duyemîn ji operasyona Xezeba Firatê ji raya giştî re ragihand. Li gorî daxuyaniya got di konferansê de hat xandin ta niha 10,500 kîlometr çarkoşe hat kontrolkirin. Di nav da 196 gund jî hatin rizgarkirin û di encama pevçûnan de 620 çekdarên Daişê hatin kuştin û 18 çekdar jî hatin esirkirin. Herwiha 42 şervanên Hesedê jiyana xwe ji dest dan, ji wan 3 şervanên beyanî ne, yek Brîtanî û yek Kenedî û yek jî Emerîkî. Herwiha li gorî daxuyaniyê hejmarek mezin ji Çek û Cebilxanê jî hate desteserkirin. تستمر المرحلة الثانية من عملية تحرير الرقة وريفها. Qonaxa duyem ji operasyona rizgarkirina Reqa û gundewarên wê berdewam dibe, ya ku di dehê meha çileyên pêşîn de dest pê kir. Sala 2016 ku têda 196 gund hatin rizgarkirin, tevî zevî û girên stratejîk û kela Caber ya dîrokî. Operasyon hîn dewam e û nasekine ta plana qonaxa duyemîn bi dawî bibe ew jî rizgarkirina bendava Elfurat e. Li gorî fermandara giştî ya operasyonê Rojda Felat got ji sedî heştê ji armancên vê qonaxê hatin pêkanîn. û piştî got her du baskên operasyonê gihîştin hev niha bajarê Reqa ji milê Rojava û Bakur ve çemberkiriye. وەکە مەساحی گومەدا بوو پێشخوا دەبێ حملێ de divê pêngavê de em dikarin bêjin ji sedî heştê me girtiye, yanî me bi dest xistiye. Weke me destpêkê ji dabû berîkirin, weke diretla me destpêk bû retlekî milê Enîsa û retlekî milê Qadirî. Ev her du retil gihiştin hevdû. Ji destpêka operasyonê ta niha 10,500 şervanên nû tevlî Hêzên Sûriya Demokratîk bûn. û wekî tê zanîn got parêzgeha Reqa herêmekî êlî ye û rengê jiyana êlî bandorek mezin dide ser xelkê herêmê. Konferans bi amedbûna serokên êlên Ereb li Reqê hat lidarxistin û piştgiriya xwe ji Hesedê re diyar kirin û bangewazî li ciwanên deverên rizgarkirî kirin got tevlî Hesedê bibin û şerê Daişê bikin. احنا عانينا كثير. Me gelek ji berdestê Daeş û hunê din kişandin. Me dît got Hêza Sûriya Demokratîk ji bo me ya herî baş e got ji hemî pêkhatiyên Sûrî têde hene Kurd, Ereb û Xristiyan ve. Hêjayek gotinê got Hêzên Sûriya Demokratîk bi alîkariya koalisyona navnetewî ya li dijî Daişê di meha borî da dest bi qonaxa duyemîn ji operasyona Xezeba Firatê kir. Ji bo rizgarkirina bendava Elfurat û dorpêçkirina bajarê Reqa. Mahmud Balî dengê Amerîka, Rojavayê Reqa.